Cîran de meşa ciwanan dest pê dike. Kongra Star di çarçova rêza çalakiyên 8ê Adarê de meşekî girseyî bi meşaleyan li dar dixe. Hema wek ew dizanin meşa me ji bo pîrozbahiyê 8ê Adarê ne. Ev bêjin jin, jin her wextî şiyar e, jin tekoşer e, jin siyasetmedar e, jin karker e. Em em heta hetayê em ê pay YPJ'ê bin, em ê pay hevalê xwe yê jin bin. Jinê me, jinê me ji vê dê heta Reqayê paqiş kirin, DAIŞ şikandin. Em peyamê didin dewletê navnetewî, em bêjin bê bê jin jiyan nabê, em bêjin bê jin welat nabê. Serî de em 8ê Adarê ji bo hemû jinên cîhanê pîroz dikin, bi taybet jinên ku li ber xwe dane, canê xwe ji bo me feda kirine. Em hêvîdar in tevahî jinên cîhanê rabin ser xwe û mafê xwe yê jina bixwazin, serkeftin ji bo jinan. Belê bînerê me peyama jinên ciwan ê bajarê Dêrikê bi vê rengê dibêjin, Bi ruhê 8ê Adarê, bi ruhê jina kedkar, bi ruhê jina azad em ê 8ê Adarê pîroz bikin û bi hêviya ku 8ê Adarê bibe sala aramiyê, sala aşîtiyê, sala çareserkirina pirsgirêka Kurd her wekî sala misogerkirina mafê Kurdan di destûra Sûrî de.